Erê wer bavo, wer bavo, wer bavo, wer, wer zalim bavo, bavo bela Xwedê ji te bistîne, taqeta her du çengar hinîka lo lo her du çava. Erê bavo çima tonê nedam xortikî aşê yadê ji vanê bejin ziravo. Erê lê yadê, lê yadê, lê yadê ez nexweşim yadê wez bê halim lê yadê wezê çiqasî digeriyam li ser textor û hekîma ji min re dibêjin ay lê meleqmanê Erê heyanê bi xirîna mirinê esrê çavê kalê bavê pîra dê ka min dermanê Oy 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 wez nemînim lê yadê. Yadê çaxê wezê bimrim tirba min bi kolin qam û rimkê Erê li ser tirba me evdalî Xwedê biçînin rehan û gulkê Erê yadê tirsa min ji wê tirsê şev û nîvê şevê qîz û xertê xelkê rabin wê rehan û gula hilkên Erê yadê bibin ji xwe re bi dermanê birîna dilê kulkên Oy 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 wez nemînim lê yadê. Siheta te xweş be, tu her hebî. Dengê te li dinê me gelek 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 xweş bû. Bi rastî jî te ez gerandim li her deverê Kurdistanê ez wa bibêjim. Gelek spas dikim, tu her hebî dengê te li dinê be. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê heftê li Mêrdînê mêvanê bernama me Helîme ye Helîme Aslan. Em ê na tev bi hev re Helîme nas bikin, em binerin Helîme kî ye, Helîmeyê xwe bid naskirin ji temaşevanên me re merheba ji te. Merheba ser çavê min û bi xêr hatin û ser serê min hatin. Gelekî kêfxweş bûm, nigê we sax be. Gelekî sax bî em jî gelek gelek spasiya te dikin Helîme. Niha te vê stranê got gelek car di her parçayek stranê me re hinek jiyana xwe dibînit di nav de. Belê rast. Erê em bi rastî yanî dibê niza dengê çawa ji dilê kul tê. Erê yanî erê yanî demek dilê me re kul be bi rastî jî tu her tiştî tê dicivîne, tu karî tê bicivîne. Wek wek her jinê me her dayikê me hinek ji alî zarokê xwe dilê wan bi kulê hinek ji alî birayê xwe malbata xwe ez te bêjim ji alî evîna xwe de hinek mesela em bêjin gelek dayikê me qet evîndar bûne bi dil nezewicîne wêya jî bûye kul dilê wan de her yekê bi şekilkî erê. Lê em dixwazin niha vê stranê ez bawer im strana te yê. Ne a min e, a apê min e. Erê. Ji bo vê stranê tu pirs dikî. Belê. Ev stran birakî ji nava min li Almanya wê bihata eskeriyê berî bi va 50 sal çêbû. Li wê derê tir lê qelibî li Almanya cenazeyê wî anîn. Ew apê min li wê derê bi hev re bûn, gelkî hez ji hev dikirin. Apê min ev stran ser wî got. Ji wî çaxî wilo di zimanê me de elîmî niha ka tu bêje stranek nuh bêj belkî ez nikaribim. Yanî ez nikaribim ê nuh bêjim. Ê berê bêtir di serê min dimanê. Bavê min jî wek dengbêja tim digot. Bi vî rengî. Belê. Na Helîme min dixwazin hinekî tu behsa xwe bike. Belê. Tu ji kengî dil Mêrdînê tu hinek qala çand û dîroka Mêrdîn bike. Mêrdîn bajarekî kevn e kevnare ye. Hinekî behsa Mêrdîn bike ji me re. Wellahî Mêrdîn ev nêzîka 37 salê min çêbû el Mêrdîn. Bes min dîrokê wê û ez bêjim hevaltiya wê ne pir pir min nekirî. Mero rast bêji. Yani em xwe malbat gelek li vê derê em em civînin Nisêbîn em hatin. Ez xwe ji Nisêbînê gundê Nisêbînim. Em bêtir di nav hev de dijîn yanî. Zêde wilo Mêrdîn û me pir jî li ser ziman gelkî me me hevdû yanî min got ji cîranê xwe re tamam em kurdî hûn naştexilin kêmanî bi erebî bi zarokê xwe re biştexilin yanî zimanê erebî çima wê hûn da bi bi pîrkê xwe re naştexilin bi van zan naştexilin wilo çend hevalê min wilo bes ez dîroka wê nizanim ez kultura wê nizanim ez tişkî wilo nizanim yanî. Yanî pir di navbera Mêrdîn û Nisêbînê ji xwe Nisêbîn jî navça Mêrdîn e. Ema ferqa pir pir heye yanî cudayî ji hev. Erê. Mesela Nisêbîn jî ciyekî. Dîrokî yê hem di di em bêjin dixubê Rojava de yê hem ji çanda Rojava girtî hem ji çanda Bakur girtî. Erê ji ber wira Mêrdîn jî ciyekî girîng ji bo perçeyê perçeyê Kurdistanê navçeyê bajarekî Kurdistanê. Dema tu li Nisêbînê bû mesela li wê demê jiyan çawa bû? Dema li Nisêbîn hetanî beşa çara min li gund xwend. Gundê me nêzîkî Stilîlê we belkî hûn zanibin. Erê zanim. Atxê jê dibêjim bi tirkî yan dereyî bi kurdî Atxêyî. Ca min tenduristiya wê ne baş bû nexweş bû. Bavê min li Almanya bû. Heta beşa çara em li wir bûn jê pê ve got em herin Sêbîn kêmanî doktor hene û û li wê derê nêzîk em Bêtir wê jiyanek me xweş bi. Birê min sisê heb ji min biçûktir in. Em hatin Nisêbîn yanî bi zor min beşa pênca xelas kir li wê derê. Ca min nerehet bû yanî min dev ji mektebê jî qeriya û em erê ez em man malê sê birê min dû re bavê min ji Almanya hat şeş sala li Almanya ma. Ji Almanya hat piştî wêna jî me mam Ev hevalê min jî pismamê min e. Dost kir got ile ya ez nazewicim yanî ez nav kirim got sê birê xwe bavê xwe û ca xwe di mal de bihêlim got ez herim zewacê bikim. Ew wîna got yek em ê bibin di do ez ê alîkariya te bikim em ê bi hev re bin û ez jî wek wek we yekî ji we. Wek kufletê malê. Wek kufletê malê û wilo çêbû me ca min jî tim û dayîm dengê pîka min û wê dihat got xwestka min cê qîza xwe bidiya. Ev lawik xem nakin, hersî lawikê me wê wê ne astê şandim yanî ew gotinê wê ne astê şandim wextê wilo digo. Min got bela qe, min vînar got bela qe ca em li Amedê şeş meha man texmîna min ez deh roja li Amedê mam. Ez direviya me dihatim baca xwe, min dî mala me rokê anî anî ser malê cem ca min. Ez nêzîka pênc sala li wê derê mam. Ca min rehmet kir û paşî birayê min zewicî bi qîza xaltîka min re eva ginaha li vê derê me got pişta wê tê çi. Em ji nivrî ci hatin vê derê. Em hatin vê derê û jiyana min li vê derê derbas bû. Nisêbîn jî tim û dayîm ca min nexweş û mêvan û û bavê min jî hezxwekirî bû û lo tim mêvanê wî hebûn, tim û dayîm civata wî hebû û û lo gelkî yanî Bi va renga em dû ra hatin vê derê wilo çêbû birayê min îcar jin anîn ji xwe re û wilo. Yanî pismamê te soza xwe girt ku got ez ê bibim kufletek ji malê. Wê sozê girt. Pêşî ez bêjim wê bixeyr. Pêşî min dî got va min xanî li Amedê kirê kirî min îş girtî. Ez aciz bûm yanî rastî min got yanî me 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 gotibû wilo nabe ez çûm ez çûm ez dihatim min nikarîbû soza xwe girt hat heya got ca min rehmet jî kir û heya got birê min jin jî anî û mal tev malê ew birayê min û bavê min û ez jî tenê bûm werhasil lawikî min li wê derê çêbû li Nisêbîn du lawikê min hene xulamê we biş û Ê dijî li vê derê çêbû û vî qasî heyatik memûrtiyê jiyanek wilo berdewam. Va emeklî bûn zarok li ba me ne. Helîme berê mesele demekî pîra min wan jî mala dayika min wan jî li Nisêbînê mane gundê Nisêbînê. Îja ji ber ku mala xalê bavê min li Rojava dijîn li ez bawer im li Êk bi Nisêbînê ve nav kîjan navçe li Qamişlo dijiyan. Îja got di navbera wan de hema hew xet derbas bûye. Belê em sibê diçûn tazîk çêbiba em sibê diçûn êvarî dihatin. Erê. Vê taliyê jî pir xweş bibû. Dema dawî pir xweş bibû. Dûra cadî ew derî hat girtin. Berî wê jî em mesela bi kaxeta diçûn ji me re kaxet dişandin em diçûn hefte hefte diman pir xweş bû yanî ê got Jor gelek yanî hema bêj bi aboriya Nisêbîn li ser wê deriyê wê derê bû diçûn û hatina wir de bû. Dûra ew derî hat girtin. Dur qedexe çêbû çûn û hatin û erê. Mervatî ji dey pir ne çûn nehatûne. Çû mervatî ew berê me dikê me li wir in zarê me dikê me li wir in em pir şevqut bûn yanî. Erê berê pir xweş bû em diçûn û dihatin xweş bû. Em hîn jî bi hesreta wê nî yanî. Me dî hema li deriyê me dixin tên em diçûn wilo mesela sibê em diçûnê var dihatin. Erê. Dema te dî hûn diçûn dihatin. Belê. Malbat nêvî li wirayî nêvî li virayî. Belê. Erê. Wê mesela di navbera çanda Rojava û a Nisêbînê de mesela Qamişlo û Nisêbînê de tu cudatî hebû ya bajarek ku ji xwe ortê dikiribûn du felq e. Wana kulturek stendî me yek stendî yanî cudayî heyî. Erê. Heyî. Yanî berê yek bûn ji xwe. Berê yek bûn. Çilo bû ew dem em pê nizanin me dikê me wa mesela qala xwe kirine. Bes ê me me wilo nedîtin ama tiştê me cuda hene. Erê. Erê. Tu bike neke ne wek hev. Erê erê Ewa kulturek stendî me yek stendî. Belê. Jinê hêjayê wek te. Mesele zanin jî di dilê xwe veşartin nabêjin. Mesele te jî destpêkê te got dengê min nexweş û ka ez ê bêm çi û wele ez nabêjim. Ama paşê te got dengê te gelek gelek xweş. Çima çima hûn dilê xwe diveşêrin? Çima hûn dernaxin? Na ez carna elektrîk qut dibe ez zarokar dibêjim ez texmîn nakim ku wilo xweş e. Ez dibêjim yanî ew jî carna ji bo xwe wilo dibêjim ez ez wê baweriyê nakim ku ez bê xweş e. Dengê te gelek gelek xweş û dengê te yanî çawa bandorê li meriv dike bi rastî jî. Bavê min digot, bavê min digot wextê li Almanya bû mesela digot Helîma min ê tavê Helîm Canê digot. Erê û carna wilo ez zaroka ji xwe dibêjim yekî jora me niha lawkê min konservatuar xelas kirî muzîsyen e ew jî li bin me Cî wî heye. Îca carna wilo min jêr got li jora me yekî hat deriyê me xist cîranê me Helîma bila dibêjit min digot bine Ozan dengê xwe ji kê stendî ji te stendî tu dibêjim min got carna got me tu fedî nake cîranê me tu dibim got na ez fedî nakim bela deng her wa. Ez ji xwe re dibêjim ne got me ez bê Ama demek te jî ji bavê xwe sendî vî dengî. Wilo xuya ye. Dayika te ew jî digot ya na? Na dayika min nedigot. Na dayika min nedigot. Na. Ê ka te niha ji me çi stranê bêjî? Vî dengê xwe yê xweş î qedîfe. Erê wera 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 aylê we Helîmê Helîm dînê kubarê min digot taxa jorî ax lê law te nûr da da Erê min dî Helîma min ê xwe berdabû taxa navê Helîmê law mebrûm bada ax Erê Helîma min ê min dî xwe berda taxa jêrî ax lê law riha nav da ax. Helîm dînê kubarê min digo min ê genim çandî ay lê law li beyara Erê Helîma min ê law min dî genim rabû law li qama dara ax Erê Helîma min ê heçî dine bera min û Helîma min di xiber bide Ya Reb Xweda tu car neke tu meqsed û la tu mirad ax. Helîm dînê kubarê min digo min ê genim çandî ay lê law genim neda. Erê mal xerabe dînê min got heçî dine bera min û Helîma min dê xiber bidê Ya Reb Xweda tu car neke tu mirad û lo tu meqseda ax Erê were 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 Helîma min ê were ax. Saeta te xweş be. Gelek dengê te gelek xweş lê tê wellehî dengê te gelek gelek xweş e. Tu her hebî dengê te li dinê be. Te got veya bavê min digot ne? Belê bavê min digot. Ama dirêj dikir. Bavê min pir dirêj dikir karîbû saetkê bêje û nedisekinî. Bavê min pir xweş digot ama min jê negirtiye ev her ew wilo çend got. Ez bawer im ji ber ku navê te ji Helîmê bû ji bo te jî gotî hinekî. Belê ew erê Helîma min ê Helîma min ê ew ji bo min bû. Erê. Erê Helîm em dixwazin tu hinekî behsa Mêrdîn bike. Te got ez sala çenda dihatim vir? 87 hatim vir. 87 de. Mesela 87 de te got çanda Rojava û a Nisêbînê û a Mêrdîn cuda cuda ye. Erê. Ez bawer im Qamişlo çanda xwe ji a Ereba girtiye. Yani ji erê. Çimkî ew desthilatdar bûn. Belê, belê. Ê Nisêbînê jî mesele bîram tê digot Nisêbînê digot wek gundekî bûye. Berê wilo bû. Erê. Berê. Çimkî mala me tamil Nisêbînê bû, bavê me jî timî hatin û çûn Nisêbînê. Tu tu piskirêkê wilo Suryane û Sûnî û ez nizam çi derneketin heta na. Na tişkî wilo li Mêrdîn derneketî. Gelo çanda wan çawa ye a Suryan ya ew mesela em bêjin dawetê wan, şayê wan, eydê wan ew çawa ne? Hiç min nedîtine. Ne were. Na yeqîn bik hiç min nedîtine. Ama em dirin carna dêra Zehferanê li vê derê. Em dirin dêrê wilo pêşwaziya we xweş tên pêşiya me ro mesela wê çikê em me li wir e em hevdû. Wê germayî heye. Germayî heye erê. Yana wekî di tu bêj eydê wa dawetê wa wellahî ez wê nizanim hîç ez neçûme bi alî wilo di û hebkî em yanî tu bike neke malê piskirêkê me ro hene ê mêvan in zarok in heta mezin dibin ew jî heye bi vî rengî na. Herê Helîm ê niha ka tê ji me rîja çi bêje? Ez çi ji war bêjim? Ji me re ma stranek xweş bêje. Ya û stranek xweştir bêjim. Hemû stranê min ê berê ne ê niha Bira ê berê ê berê gelek xweş in ê berê hez dikin. Hemedo la min çi got û tu xeydî Ava golal min û bi Hemedê Romî dicemidî. Gîhakê mêrgal min û bi Hemedê Romî diserdî. Erê heçî di nevera min û bi Hemedê min di xiber bide. Ya Reb Xwedo heger qîz ber bi ciwanîka xweşa nebe û heger xort bi Rebî lawt nezewice. Erê heger pîrek bi wezê tun û fira xerab li te nakim Rebî te newelide. Loy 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 de loy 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 bi Hemedê Romî. Canîka bi Hemedê Romî bê nal û bê bizmaray. Wezê bazinê destê xwe bifroşim zêr bikim nal û bizmara. Erê do canîka bi Hemedê Romî bê hefsara. Wezê pora serê xwe biqusînim jêr bikim hefsara. Erê ji bo lawikî xelkê her welatê xerîb û xurbetê bi çi lawikî pir fesala de loy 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 de loy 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 bi Hemedê Romî. Sara hera qurba min ê digo wezê ne li vir Ayla ne li wê ma. Sare heyra qurba min ê digo wezê perça kewrêm Ayla ser behrê ma Sare heyra qurba min ê digo wezê dosta Smaîlê eyo Ayla sarî çêmo Erê were were saro Ayla wez xerîbê Swara heyra qurba min e digo wezê nordike Ayla herim golê Swara heyra qurba min e digo wezê ne xezalê Ayla herim çolê Swara heyra qurba min e digo wezê ne xortikî ji van xortê 14 salî ji bedela delalê dilê xwe karê xwe xezalê bikim vê talîmê vê nobetê swara Ay lavê hezrolê Sar û hera qurba min e digo ji Mêrdînê heya la Nisêbînê Ere tava min reş bibû ket bû aliyê la Girherînê Erê tiştê hatî serê min û delalê dilê min karê min xezalê ya rem xweda tu car neyê serê la me mozînê. Helîme niha te du stran te bi ser hev te bi ser hev girê Belê te got pê digirî ez ku zanim. Niha te du stran bi ser hev xist. Te du stran got Mihemedo ew jî gelek gelek xweş bû bi rastî jî û avê dawiyê jî siwaro bû. Erê. Her du stran jî mesele bi gelek meqama tên gotin. Mihemedo jî melek mesele Mihemedo jî gelek gelek dibêjin ama meqamê ji de ji ateş. Siwaro jî gelek bû. Siwaro jî bi meqamekî di te got û Mihemedo jî te bi meqamekî digot. Vane te van meqama te ji xwe çêkiriye. Hemê bavê min. Ê bavê te. Ê bavê min. Bavê min gelkî ji xwe diguhertin yanî gelkî guhertin jî dixistêne digotin bavê min digot. Erê, ya wîna nego ê wî bixwe ne. Erê. Erê wîna ji xwe Yani stran eynî ye ama ew guhertinê di di belê belê eynî di naveroka wan di guhertinê çê dike. Belê. Gelek xweş bû bi rastî jî Helîme em bêjin rehma Xwedê li bavê te be. Ek rehmet kiriye hezar rehme li gora wî bi ku van ku vê mîratê ji te riştiye. Ez spas dikim. Ê wekî te xwişkê te, birayê te ew jî tiştek hilanîn ji ber ya na? Ber bavê min. Erê. Birayê min di dojê erê li tembûra dixin û reqsê wa pir xweş in di folklora diman ew ji ber wî hay. Yek biçûkekî me hey ê helî biçûk li Swêdê, yek ê mezin ev jinbira min li vê derê ew li Qibris in, birakê min jî li Antalyayê ê navê ê mezin jî ez im keçika mezin tenê min. Xwe tune ne. Diya min jî hîn 42 salî bû rehmet kir. Bavê min jin nanî. Bavê min jî va 13 sal rehmet kir. Wilo me jiyanek bi hev re derbas kir. Min û birayê xwe jiyanek bi hev re derbas kir. Em bi hev re mezin bûn. Bi vî rengî. We qet bi hev re digot stran digot bi hev re ya na? Na. We bi hev re nedigot? Na. Na. Me nedigot. Tu zanî Helîme carna dibêjin ya mesela bavê meriv Milk bihêle ji me re rimal bihêle ez bêjim ema bavê we ji we re hunerê ştiye bavê we ji we re ez karim bibêjim mîrasa herî mezin mîrata herî mezin ev e ku li pê bavê me re ji me re bimîne. Bavê me ne însankî wilo wilo gelkî vekirî bû. Pir vekirî bû siyasetê di pir cî distand. Li gera xwe gelkî miqate bû, li Îranê bû, li Iraqê bû, li Bêrûdê bû, li Almanya bû, yanî li her dera piştî cam rehmet jî kir ji xwe we xortkî ma heta rehmet kir wilo bi wî rengî çi ji nivir zaroka mal xwe bikim bele û bavê min însankî wilo bû hez xwe kirî bû pir hez xwe jî dikir. Cêwa cunet bû. Ez bawer im we jî ji bavê xwe girtî hinek tişt. Yanî vê aneka hezkirina te û li qarşî hunerî vêya ji bavê te ji te re mîras Civakê jî hey, civak jî hey. Yanî em em rûdiniştin her kesî ê go digotin rast e bavê min jî yanî însankî vekirî bû digot hunera wî jî hebû. Bes derdorê mero jî bandorê li mero dikin. Erê. Derdor jî hebû. We qet dît ew Gerçî hûn demek dirêj û hûn li Mêrdîn in. Qet we jî odê mesela carna gelek hevalê me dibêjin berê ode hebûn, odê strana hebûn em bêjin. Dema bavê me distra em jî ne çûn odê jî hema li ber derî me godarî dikir lê. Odê me hebûn. Erê. Ode niha ê me gundê me heyî em niha ez karim pêş wekim dûra. Odê me hebûn ê bêtir çîrok digotin, bêtir ev serê salê bi hingulîsk dilîstin. Ew me dîtin. Ew yanî ema dema hunerê û wek bêstrana na min nedî. Hingulîsk salê heya salê serê salê bi hingulîsk dilîstin. Gundî hemî vedihewyan li oda me. Ew me dîtin ez. Ew lîstikek çawa bû hingulîsk Helîme? Hingulîsk mesela em pardon. Hingulîsk em ê bêjin em deheb wilo, deheb jî wilo rûdinên. Erê. Yek ji war dibê serik yanî serkê got bigirin. Hingulîskekê dêxe destê xwe de li dawa xwe em digirin wilo digerînin. Ê miqabilî te wê derxe ew hingulîsk li dawa kê de yî. Filan kes pûç, filan kes ne pê re yî, filan kes pûç ne pê re yî heya ku ew hingulîsk derxist. Dernexist ew sayîkê distîne heta 21ê. Û got derxiş xwe hingulîs dira aliyê dîtirî ci ew digerînin heta yanî ema ser eloka dilîstin li ser ji bo goşar jî li ser şîva dilîstin wilo lîska hingulîskê jî pir xweş bû li ba me. Erê Helîme min cara yekem bihîstî vê lîstikê lîstikek wa heyv xwe dê. Wa Allah Allah. Hey yanî dorê me pir in. Navê lîstikê çi ye? Hingulîsk. Hingulîsk. Em bêjin em her du hevalê me niha miqabilî me ne, em her du ne, ema di do çênabin ta ta ya heft ya heşt ya deh ya 15 her alîkî îca wê bigerînî yek wê rabi yek tenê diaxive êdî tirê naştexilin îca Hingulîsk dawa mero de bi wego wego yanî tişkî pir bimbe dawa mero de yî. Mero xwe di dest yanî. Ya wê me'dê te zer bibî ya tu li ber xwe bineriya hinek hene destegul wa distînin dibê filan kes ji me re ê di hemû pûç bi şêwir yanî bi şêwir hevalê me hemû dibêjin erê. Erê. Wilo. Yani hingilîsk bi Helîme re yê. Her kes bêje. Û te re bi tamam e. Tamam wê bistînin îca hingilîskê ji xwe re bibin. Ew îcayê bilîzin. Lîstikek yani Pir xweş e. Lîstikê lîstikê xweş mesela di çanda me de lîstikê xweş em bêjin nizanim yani çendek berfireh û xweş e. Helîme em gelek gelek spasiyê te dikin mala te ava bê her hevî her nigê we sax be û gelekî sax ez gelekî kêfxweş bûm ez hebkî ez ne wilo vekirî min muqabilî qemere ama xweş çêbû sax dikim. Na gelekî xweş bû mala te ava be tu her hevî. Temaşevanê hêja vê heftê li Mêrdînê mêvanê bernama me vê heftê Helîme bû Helîme Aslan. Ew ê na Helîme wî dengê xwe yê xweş em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekî dinê ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Bejna keçikê hoyeman hoyeman terha nêrgizê hoyemana Xwedê balê dixînî hoyeman hoyeman ji xwe re lerizê hoyemana Xwedê kilê çavê wê hoyeman hoyeman min anî ji denizê hoyemana Xwedê. Bejna keçikê hoyeman hoyeman terha hejîrê hoyemana Xwedê Kilê çavê wê hoyeman hoyeman min anî ji Cizîrê hoyemana Xwedê. Bejna keçikê hoyeman hoyeman terha nêrgizê hoyemana Xwedê Balê dixînî hoyeman hoyeman ji xwe re dilerizê hoyemana Xwedê. Kilê çavê wê hoyeman hoyeman min anî ji denizê hoyemana Xwedê. Bejna keçikê hoyeman hoyeman terha hejîrê hoyemana Xwedê. Balê dixînî hoyeman hoyeman min anî ji Cizîrê hoyemana Xwedê.